Bi gotina berxwedan jiyan e, xatir ji rêhevalên xwe li nava zindanê xwest. Şêro Ebdela ku di 17 Çileya 2026 an de li Dêra Zorê di encama pevçûnên bi komên ser bi hikûmeta demkî re hate dîlgirtin. Ew bi heşt hevrên xwe re ji aliyê eşîran ve hatin girtin û zêdetirî sê mehan ser hev lêdan, îşkence, axaftinên nexweş di nava zindanê de jiyan kirin. Lê tevî wê jî vîna wan neşkest. Şêro Ebdela got, Tevî ez birîndar jî bûm, li ser birînê min de li min û hevalê min didan. Birma sibê ez sibê birma hepsê cima min am çavê me girtî bû êvarî ez derxistim ez û hevalê min rê birîndar destêm danîne ser bilata wanakê pê li histoyê destê min dikirin yek hatin gotinê de bû Emced muha ew jî muha bî pê re bû ez çavê min girê dan destêm kelepçe kirin ez birma meşfê li Şamiyê Dêrizor ez birma meşfê ez 15 roja di meşfê de mam. Ewela em ketine meşfê de me got belkî em êsîr in dey nekine me, em birîndar in, belkî li me nexin. Ê li me dan hinek Di nexweşxaneyê jî diwexistin. Erê di nexweşxaneyê de jî li me dan. Ev rîbanên sor di serê wan de bûn gotin ev yê fidayiyê wan e yê Hemzat e. Şêro Ebdallah anî ziman ku wan bi gotina berxwedan jiyane û stranên xwe yên kurdî dijmin di zindanê de têk birin. Dê biştexilin yan ku li cem hev kurdî rûnin xeber dibidine me. Te dî li hepsê de me moral da hevdu me stran ji hev re digotin. Gotine min stranê te xweş in stranê kurdî wa ji me re bim. Stranê kurdî gotin ez derxistime ji derve li min xistin. Ebû Muawiya kaboka min teqand. Pê li qirka min kir. Gotine me derkevin derkevine teşmîsê îhana me kirin, xeber ji me re dikirin. Xeberê bêexlaqî wa nake. Gon çima kurdî diştaxin dîsa li me dane me hezibandin. Û em anîne mehceyê de. Mehce jî me nikarî meselen em lingê xwe rast dikin. Em rixmê birîndar jî bûn her em di xurfeke biçûk de bûn 45 kes Di wê xurfê de em ser sikê hev de dirazan. Ê me got me bi hewlên meselen hebs nêdî yan jî cihê me fere kin. Gotin hevalê min got dua kin, me jev re dua dikir, me digot meselen belkî em hemû tev de bin. Ê mixabin em pev dû re derneketin. Rastî wextê ez derketim yanî ez bi dilekî şikestî ji wir derketim. Me hevdu himêz kir, em giriyan ser hevdu. Ê got çilo tê herê, te morala de te moral dida me, tê ji cem me derkevî tê bele tê tê herê. Şêro daxwaz kir ku di demeke nêz de hemû hevalên wî ji zindanê derkevin û azad bibin. Rê qut kir, penzêrek şewitandin û rê hate qutkirin. Ê eşayîr ji terefekî ve li me dan û hem jî teyarê dronê yê tirka wan bûn. Ê me jî me xwest meselen me jî bersiva wa da. Tî şerekî şerekî giran bû, ne şerê sing sing bû. Hemû şerê wa jî şerê teyarê wa bû. Saet heştê sibê cêş derbasî vî milî bû. Yek ji xalên sereke yê peymana 29ê Çileyê serbestberdana dîlgirtiyan e. Tevî ku sê beş hatin berdan jî lê heta niha bi sedan kesî di nava zindanên hikûmeta demikî de ne.